Temaşevanên Biromet silav. Tewtiya me îro ke taybet e bi diyardeya xwekuştinê ku çendîn demeke Herêma Kurdistanê vegirtiye û bi awayekî ku nahête texmînkirin çimayî gelo egerên wê çi ne û çareserî çi ne. Ji bo navê yekê me mêvandariya Doktor Aryan Teter pisporê nesaxiyên derûnî li Zanîngeha Zaxo dê gel me da bît li bajêrê Duhokê. Doktor ev demê te baş pirsa yekê ji vê dest pê dikin. Dîroka diyardeya xwekuştinê vedigere bo kengî? Demê te jî baş. Hesab hesab melumatê me ev hendî mirov hene ev ev fenomene li hemî kultura li hemî mileta ye heye. Belê. Di niha da. Kulturî. Bibûre doktor di niha da diyardeya xwekuştinê di cîhanê da di çi ast da ye? Ez tê negehiştim xwe sîrê Efrîka. Pirsa me ev e, dibêjin diyardeya xwekuştinê niha li ser astê cîhanê yanî di çi astekî de ye? Zorî de yan kêmî de ye astê wî di çi ast de ye? Hesab melumatê min di zorî de ye. Dixwestin li Ewropa Bakur. Belê. Pirsa sê dibêjin sedemên xwekuştinê li gorî temen û regez û ayîn û palderê xwekuştinê çi ne? Ji kesekî bo kesekî din ya cuda ye. Bes bi awayekî giştî palderê mirovî bo xwekuştinê çi ne? Heke mirov gehişte heke mirovî yan jî problemek hebit fikir kit ku çi çareserî yin yanî perspektîf ne wan jiyanê de ez ê çi kim ez ê xwe kujim. Bes evel ser ve ya bive biçîkatiya min çawa min çawa min zarokatiya min çawa şexsiyeta min hatiye avakirin. Yanî lanekî dî bi nêrîna te lanê xwekuştinê ê kişt palderê xwekuştinê perwerdeya zarokînî bûye heta vî demî. Belê. Belê. Yek ji wan sedemên ku dibîte demê kuştinê anku yêkiş egerên ku mirov xwe bikujîtin xemokî ye konku xembarî ye. Jêderê xemokiyê çi ye û çi dibîte sedemê hindê ku mirov xembar bibît û bibîte egerê hindê ku dûmahiya wê bi xwe kuştinê bi dûmahîk bêt? Gerek gerek ez bavê te hîn meselen hinek tişt bi dest min nekevit yan jî ez mirovekî pîroz ji dest min biçit yan meselen dayika min mirit yan jinek mêrê wê mirit mêrek jina wî mirit yan jî di jiyanê de sedme bo min çêbin yan jî ez ya êk mudmin bit ser meşrûbî ser muxaderata ew jî sebebek reîsî ye yê xemokî ye. Belê. Doktor pêdiviya çawa serederî digel nesaxî bête kirin anku digel xelkî bête kiştin digel xwekuştinê bête kirin da ku ev diyarde nemînît û berev kêmbûnê biçitin? Gereke çawa mirov serederiyê biket? Gereke em gelek merkezêt îrşadî vekin, merkezêt sihî. Gereke saykolojî bibite madekê esasî li mektebêt Kurdistanê. Gereke hikûmeta Kurdistanê îcaze bidite wana bo xwe evê saykolojî xwendin bo xwe îyadê vekin. Ez doktor im, doktora bi ilm nefs min ê heye neşêm îyadekê li Kurdistanê vekim. Ez çiko ez ne tabîb im. Tabîb neşêt çareseriya vê bikin bes Ê ke saykolojî xwendibit yan psychoanalysis bi reya min ew şêt pitir çareseriyê bikin. Tiştekî jî heye min divêt ez bêjim. Belê em dixwazin bêjin bi awayekî giştî ast û qonaxên xwekuştinê çi ne? Ast û qonaxên xwekuştinê. Ast çi ye? Ast yan ku mideyê wê. Ez tênegihiştim. Yanî astê xwekuştinê an ku em awayekî dî pirs bikin bêjin qonaxên xwekuştinê çi û çi ne? Yanî qonaxên destpêkê ku mirov beriya xwe bikujît, kîjan qonaxe da derbas dibît û heta bigehîte xwekuştinê? Bawer ke ew mirovê xwekuştî ewî gelek muhaweleyê dikîn heta şiya xwe xwe bikujit. Û ev fenomenê hine cara em televîzyonê de dibêjin em bêjin êkê niza 15 mirov kuştin ser şarihê eve jî xwe kuştine. Belê. Ew mirovê xwe bikujit wî nevê wî nevê tenê xwe bikujit wî têt wî divêt ev mirovê dormandûrî wî hemiya bikujit. Belê. Qonaxê tu çi ne? Yanî bi nerîna te qonaxa li destpêkê berî ku yekek we tu wekî pisporekê derûnî bera ku mirovek hizir di xwekuştinê de biket yan jî kuştina kesê beramber xwe de ev qonax çi ne? Çi tê de diperîtin? Çi welê diket ku ev însane van karan biketin? Qonaxên wê çi ne? Heke êk bîte Heke êk bête def min ez ê ewlî ke pirsyar bikim tu vê hizrê dikî? Tu hine ca hizrê dikî tu xwe bikujî. Ewilîka mirov hizir dikit, xetekê bo xwe çêdikit û piştîngê muhawile dikit xwe bikujit. Ewilîka fikre. Belê. Zor caran kesek bizava xwekuştinê didet belê ser nakevîtin. Yanî bizava wî feşelê tînîtin. Çawa gereke serederî digel wî kesî de bête kirin ku careka dî dubare neçîtin ku muhawila xwekuştinê bikete? Gereke ez gel wî baxivim û ew ew mirove pêwîstî alîkariyê ye. Ez bibime êke wekî saykoloj wekî wekî min. An wekî merkezek sihî, merkezek îrşadê. Yanî ew çareserî çi ne? Çareserî çi ne bo wî kesî ew ê ku di hewla xwekuştinê de ser nakevîtin. Bes belkî tirsa dubarekirinê hebîtin, vca pêdivîya ser aliyê beramber û aliyê peywendîdar bi vê nesaxiyê ve çawa serederî bi gel bête kirin û çareseriya wî çi ye ku ew careka dî mihawila xwekuştinê neke. Gerek mirov bibite ser dev saykolojekê ew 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 kesiyatiya wî biçekê pêz bikit û hêviyê bûyî dîsa ve çêkit te vê di jiyanê de. Belê. Eger doktor ez pirsekê te bikem, tu wan temaşevanên niha mêzey te dikin, tu dabinî ku ewan mihewla kuştinê kiriye û ser nekeftîne, tu çi jê re dibêjî? Ez dibêjim bo xwe li alîkariyê bigerin. Mixabin mirov xwe bikujit. Çi problêm nîne neête çareserkirin ser ev vê dinyayê de. Bes heke şexsiyatiya min, kesatiya min têk çûbit nayête çareserkirin. Bes çi problêm nîne neyête çareserkirin. Belê. Ragihandin. Heke jiyanê de mirov mirov xwe. Belê, bibûre doktor, ragihandin wekû warekî giring ku her timî di nava xelkî de ye. Ta çend kariye rolê xwe bibînît ji çareserkirina van arîşan de, bi taybet xwekuştinê? Ragihandinê? Belê. Bi rastî ez vê pirsarê ez neşêm ez cewab bidim, çimkû min bi xwe televizyon nîne li malê. Ragihandin bi awayekî giştî hindek cara rojname bîtin yan govarek bît yan televizyonek bît yan radyoyek bîtin behsê çawaniya xwekuştinê diketin. Bi nêrîna te eve nabîte teqlîdek, eve jî êkî ji sebeba nîne ku xelkê beramber çavlêkeriyê biket wekû wê ewa televizyonê de dîtî, ewa ku radyoyê guhdar kirî, ewa ku rojnameyê de vexwendî. Bi awayekî giştî ez pirs dikem, li gor nêrîna te, ragihandina kurdî ta çend kariye rolê xwe bibînît ji çareserkirina nesaxiyên derûnî û nehêlana diyardeya xwe kuştinê û nebiye merkezek ji bo teqlîda hember? Bi rastî ez şêm ez bêjim dewrê xwe yê hey bes bes ne gelek. Belê. Pirseke dî ez dibêjim yek ji sedemên xwekuştinê meseleya bêkariyê ye anku betalê. Tu hest nakey eger senterekê îstişarî hebît ji bo rênmayîkirina bêkaran û ewên ku arîşên derûnî hene ev diyarda xwekuştinê dê kêm bîtin anku namînît. Nemane neşên bêjin bes dê kêm bît. Yanî me pirs kir merkezê îstişarî ta çend pêwîst e hebîtin li Herêma Kurdistanê de anku ev erkê vê îstişariyetê çi bîtin, çi ye eger te wekî pisporek lê re mitebiq bûbî yan te lê kar kiribîtin erkê vana çi ye? Rastî ev merkezî wisa lazim e hebin. Her yêt kar û yêt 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 îrşadî û yêt îrşada saykolojî. Û gerek e ev saykoloj Saykolojî dewrê xwe hebit li nav miletê Kurdistanê de. Heta nû ke yê dibêjin ev çi saykolojî dixwînin, dibêjin ev e dîn e. Belê. Çi bihête kirin ji bo rêgirtin? Dewrê Belê? Doktor, bêjim çi bihête kirin ji bo rêgirtin li vê diyardê û çareserkirina van arîşan bi dest kêşeyên xem û evêt ku xembar in. Çi bihête kirin ji bo wan baş e li Herêma Kurdistanê? Ji ber ku babetê me ye îro ke tewtiya me ya îro ke ji sebaret wê hindê bû ku li vê dawiyê gelek kesî bi sedemê derneçûn di xwendinê de, bi sedemê çend arişiyên civakî bi zava xwekuştinê dane û hindek jî canê xwe ji dest dayne. Tu vana egerên wê bo çi vedigerînî û çareseriyêt wê çi ne di niha de? Me got egerê xwekuştinê yek ji wan e xemokî ye, bes gelek egerê dî yê teyîn. Ev e hindî mirov hene mirov xwe dikujit. Bes ez bi xwe ez tiştek dî dibêjim heger miletekê de halê kurdan nûke halê halê wan ekonomî baş e. Gelek gelek ji berê çêtir e. Heke. Ez dibêjim min min du eyal hebin, ez sihayê rabim, ez fikirim çawa eyalê xwe ez ê xudan kim, ez hizra xwe û kuştinê nakim. Halê ekonomî heke xweş bit, êşê derûnî şnîka şnîka derdikevin. Belê. Nizanim. Çareser çi ye? Me got em senterê îrşadî vekin, yê psîkolojî vekin. Ev e dewrê elamê jî ke ku psîkoloj dewrê xwe hebe tevî miletî de. Belê. Pirsa me ji vê yekê bû ku tu rênmayî û çareseriyê çi ne? Yani tu wekî pisporekê derûnî niha em temaşevan li te dinêrin li benda wê yekê ne ku tiştekî ji wan re bibêjî ji bo ku diyarda xwe kuştinê nemînîtin yan jî ji bo ku zarok çavlêkeriyê nekin ji wan wan dîmenên ku dibînin û çav li wan dikin û ra bi taybet cihê sinêleyî de jiyê gencatiyê de murahaqiyê de bizava xwekuştinê gelek dikin ji bo ku armanceka wan a biçûk jî pêk neyêtin hewla xwekuştinê didin. Heta niha aliyek jî nebûye ji bo çareserkirina vana. Tu wekî pisporekê derûnî gereke ana nexweşek bête defter tu çawa çareser dikî? Çi jê re dibêjî? Ewilîka nesîhetek bo ewan tolaza ew ê evê hizrê dikin. Herine def êkê bawerê we pê bêt halê xwe bêjne wî. Bêjne ev mirovê nêzîkî we ka hevalek emrê wî ji we meztir bit yan jî dayik, bab çiku wextê mirov daxivit mirov murtah bit. Bes heke êk êk bête dev min ev e wextekî dirêj dirêj çêbû divêt ez ê wî analyze kim ka ew çawa mezin bûye mane me got sebebê nûke çi ekonomî bin çi ev e sebebê ser ve ne sebebê reîsî eleqe ti avakirina kesatiya min biçîkatiya min de. Belê. Hindek nisa xene dibêjin em çîne dev doktorê derûnî li Herêma Kurdistanê zor ca istişariyan diçîtin enî Dibêje doktor bi xwe guhdarî çîroka mirovî diketin, ne ku bizavekê ji bo çareseriyê diketin. Yanî pilêta xwe dibibirît parê xwe werdigirîtin, lê ema tenê dixwazîtin hez diket guhdarî çîroka mirovan diket. Ev yek ta çend rast e? Ev rast e, ez jî we dikim. Yek bîre dema ewlî kes guhdarî kim ka vî heta ez wî ez wî analyze bikim. Û pişt re çareseriya wê? Çareseriya wî piç piç ew dê deme heta ez ê ewlî ka bêjimê ev problemê te evê nûke eleqe te bi çîkatiya te ve heyne. Ev ev problemê te bi çîkatiyê de ye. Heke min carek dî îna de bîra wî, carek dî min bûyî ron kir, êdî ev zarokatiya wî tesîrê neşid li ser ser wes'iyê nûke bikit. Ew tiştê me zanî neşid êdî seyterê ser me bikit. Yanî em bi qesekî ilmî em bêjinê unconsciously em bikine consciously bi erebî em la şuûrî em bikine şuûrî. Belê. Çunku şexsiyeta me em dibêjin em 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 xwe nas dikin bes elbet em xwe nas nakin. Îhtîmala sedê du em em xwe nas nakin. Em hemî la şuûrî ne. Heçku xewn. Em pê nahesin. Belê doktor merema me ji vê yekê ew bûye ka çima yanî tu dibêjî elaqeteke ji xwekuştinê girêdaye zarokîniya wî ve li demê zarokîniya wî perwerdeya wî avakirina wî ne di wî astî de be ji bona wê yekê hewla xwekuştinê diden lê demekî de ku xwendin her heye ji zarokanî bî yan jî meznatî bîtin niha Xwendekarek ji ber ku li xwendinê derneçûye hewla xwekuştinê didet yan jî navê wî venegeriya ji damezrandinê xwe dişewitîne yan jî diçe bi zava xwekuştinê li ser arîşeyeke komelatî yan evîndartî yan her tiştê diketin. Yanî bi awayekî giştî çareseriya wan a çawa dihête kirin? Tinekî bi nerîna te ew e ku tu digel baxivî mînîmayz bike wî kesî paş re yan jî çawa? Yanî bi awayekî giştî em li ser sîstemê perwerdê diaxivîn, em li ser sîstemê saxlemiyê li Herêma Kurdistanê diaxivîn, bi hemî biwaran de bi awayekî giştî. Bi rastî ew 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 tişteke de ew mirtah be bi destgoyê xwe bidime bes ya duwê vêt ez bûyî planekê çêkim, perspektîvekê bidime. Meselen neçû kolîjê şêt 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 biçite peymangehê. Neçû peymangehê perspektîvekê ez bidimê. Yanî bedîlek ez bidim we wî. Bedîl ez neşim bidimê vê daîret hikûmî hebin evan şûla bikin. Belê. Eger em çîne aliyekî din ve de ana gelek kes tehtîm dibî ji aliyê derûnî ve yanî nefsiyeta wî gelek têk diçîtin. Li şûna diçîte aliyê pisporekê derûnî, tûjerekê derûnî diçît qesta. Mamostayekî olî diketin li ser ayet û vana pê ve dixînin çê dibe. Lê dê tenik pisporê derûnî çî îstifadeyî lê naketin. Yanî feydeyek wisa lê nedîtiye. Wisa dihête gotin di nava xelkî de. Tu vê yekê çawa şirove dikî? Xwedê ez ez ser vî tiştî ez bawer nakim bes bi rastî li komelekî ayînî de wekî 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 Kurdistanê îhtîmal e mirovê ayînî ewî ji dewrê xwe hebit. Çiko ayîn emanetê dête mirovî. Wextê mirovî emanet hebit mirov mirov xwe nakujit. Çinku heke me wextê yan ez ez bi dirêjî ez ser çi çi xwe kuştin bit çi xemokî bit çi heve bibit eve sebebê reîsî tirs e. Em bo jî em tirsin çiko em mirov in em zanin em ê mirin. Heke me zanîbû em namirin ne em tirsan ne me xwe dikuşt ne ne xemokî em digirtin. Belê. Wate Ayînî jî Belê, sebebê ayînî hene ji bo xwekuştina mirovan ji tirsan de yan jî rêgiriyek li mirovê dike. Tu vê yekê dibînî tiştekî wisa heye? Ez heke zehmet nebe pirsgirêka xwe dubare ke ez. Yanî mirovek heye ku ji aliyê ayînî de wisa sebeb yan ku tesîr kiribîte ser wî ji bibîte egerek ji bo xwekuştina wî. Tu wisa dibînî ku emanetek nebûye li dev wî Yanî tişt li ber wî tevlî hev dibin, rê li ber wî berze dibin xwe bikujî. Ew mirovê ne ayînî. Belê. Yan jî mirovê ayînî bin. Yan tu dibêjî ayîn tesîrê mirovî dikin. Ji bo her dukan şirove bikî em vê dixwazîn. Bi rastî min gelek înformasyon min nînin ser ayînî. Yanî êk êk bê dev min ve ev rêka ayînî ez nizam çareser bikim. Ez ê rêka psychoanalyse çareser bikim. Ez şêm rê ser rêkê ilmî baxivim, rêkê Sigmund Freudî, Alfred Adler û talebêt wan a. Yanî erkê çareserkirina van arîşên derûnî her wiha xwekuştinê tenê li ser we pisporê derûnî dimînît yan jî gerek e mamostayên ayînî jî rolê xwe bibînin û her wiha sîstemê perwerdeyê û terbiyê Li zarokînî ve bixevte felsefê û saykolojiyê bêxte êkiş bernameyên xwendidê de her wiha mamostayên ayînî ku mînberan de rojên eynî ku piraniya komelgeha me musulman in gerek e vê yekê jî li ber çav bigirin. Tu veya kîjan çareseriya herî guncayî dibînî ji bo çareserkirina van arîşan? Ez bînim doktorê nefsî. Bes Mizgeftê û ne tenê mamostayê ayînî, mamostayê din jî dewrê xwe hene. Heger ez ez sinêl bim, telebe bim, ez mu'ceb bim mamostayê xwe, ez bi wan nakim ez xwe bikujim. Çi mamostayê matematîkê bit yan jî yê ayînî bit yan jî yê yê fîlosofî bit. Belê. Doktor Aryen Teter pisporê nesaxiyên derûnî zor spas bo te ku te bersiva pirsên me da li bajarê Duhokê bawekê zindî bi min re bûyî dem baş. Temaşevanê bi rûmet diyardeya xwekuştinê ku vê dawiyê de Herêma Kurdistanê vegirtiye û her kes li ser karekî cuda hewla xwekuştinê dide çi serkevî çi jî ne serkevîtin. Wiha biryar e jî ku rojên dahatî de Parlemanê Kurdistanê li ser diyardeya xwekuştinê û çareseriya wê Rûniştinekê encam de em jî li benda encamên wê civînê bin û ka rêya çareseriyê wê çi bîtin. Heta em bû hîn û tewtiya sibê bi hev re bigehîn bimînin şad û bextewar bi xatira we.